Dem baş xwendekarên hêja û delal hûn çawa ne? Ez pêvî hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar. Zarokên hêja û delal em ê îro bi hevdû re me dest waneke nû bikin. Ji xwe navê waneya me jî kê dîtina aliyan. Em ê niha bi hevdû nas bikin biriya çi em aliyên xwe nas dikin û çend aliyê me yê bingehîn jî ji xwe hene. Zarokên hêja û delal wek ku em dizanin em dikarin bi gel bi riya gelek rêbazan rêbazên cuda em aliyê xwe nas bikin. Ne gelek rêbazên cuda em dikarin aliyê xwe nas bikin. Çend rêbazên cuda cem me hene. Yek jê bi alîkariya rokê yan di dua jî bi alîkariya pisûleyê ya siya bi alîkariya kuna moriyan. Em ê niha bi hevdû re xal bi xal ser van Rêbazan em ê bisekinin û em ê şîrove bikin. Destpêkê em ê werin bi alîkariya rokê. Ka werin bi hevdûr nas bikin çawa bi alîya alîkariya rokê em aliyên xwe nas dikin. Li vê dê rok her roj ji heman aliyan hiltê û berovajî wê jî kê diçe ava. Ne em bêjin li vî alî Roj rok di hiltê hiltê û li vî alî jî kê diçê ava berovajî wê diçê ava. Aliyê go rok jê hiltê roj hilat e û aliyê go rok diçê ava navê wê çi ye? Roj ava. Li vê dê zarokên hêja û delal heger em destê xwe yê rastê bidin cihê go rok jê hiltê û destê xwe yê çepê jî bidin cihê go rok Diçe ava pêşiya me çi dimînê? Pêşiya me dibe başûr, bakur û pişt me dimînê başûr. Li vê dê zarokên hêja û delal ne. Ev der rok ji vir tê hêltê ji vir derdikevê. Li vê dê diçê ava, em dibêjinê rojava. Li vê dê li pişt me li pêşiya me çi ye? Pêşiya me bakur e û li pişt me jî başûr e. Xwe zarokên hêja û delal û niha dema ku rok derkeve hûn dikarin herin cem rokê bi alîkariya vê rokê em ê aliyê xwe nas bikin. Ne me got dema rok ji aliyê ku hiltê derdikeve ew roj hilat e. Ew aliyê ku roj diçe ava em bijinê dê roj ava. Pêşiya me bakur dimîne û li pişt me jî başûr e. Zarokên hêja û delal em ê niha bi hevdû re herin rêbaza di dûwa ya bi alîkariya pisûleyê. Karin bi hevdû re nas bikin çawa bi alîkariya pisûleyê em aliyan nas dikin. Xwe zarokên hêja û delal me got em ê herin rêbaza ya di dûwa bi alîkariya çi em ê nas bikin aliyên xwe? Bi alîkariya pisûleyê. Zarokên hêja û delal ji bo dîtina aliyan ne amûra herî bi bawer û baş çi ye? Pisûle ye. Ew amûra pisûleyê. Pisûle amûra alînas e. Û aliyan dê naskirin ne. Weke em bêjin saet saeta bêrîkan e. Weke çi ye? Weke saeta bêrîkan e. Zarokên hêja û delal li ser pisûleyê tîpa ku aliyan nîşan dikin heye. Ne? Li vê dê Li ser vê pisûleyê çi heye? Tîpên ku aliyan ji me re didin naskirin heye. Em ê niha hevdûn nas bikin çi alî ne? Ji xwe du tîrek li cem me hene. Tîrekek jê bi rengê tarî ye û tîrekek heye bi rengê vekirî ye. Du tîrek li cem me hene. Rengê tarî û rengê vekirî. Dema ku me pisûle danî cihekî rast ne. Me pisûle ji xwe girover e. Em ê deynin cihekî rast. Li vê dê rengê rengê tarî ne bakur e û rengê vekirî jî başûr e. Dema em soleya xwe deynin cihekî rast, ev tîreka tîreka tarî ku dê ye? Bakur e. Tîreka vekirî jî başûr e. Zarokên hêja û delal ji xwe ev jî bi sole me nas kir, em ê herin çin ha? Em ê herin bi riya alîkariya kuna moriyan. Xwe zarok ne beriya em herin em bi alîkariya kuna moriyan em şîrove bikin em zelal bikin li vê dê çi li cem me heye? Mane me got tîp li cem me hene ev tîpê hanikê ji me re aliyan didin naskirin ne raserî her tîp her tîrekekî tîpên cuda hene li vê dê tîpê cuda hene tîpa na, e û se û wa em ê niha bi hevdûr nas bikin her tîpek ji kîja alî tê gotin em bêjin tîpa na bakur e. Tîpa na bakur bakur e ne? Bakur ji mer dê xuyakirin an jî dê diyarkirin. Tîpa sa çi ye? Nîşana başûr e. Tîpa sa başûr. Başûr em werin ya dî tîpa wa rojavayê Kurdistanê ne? Tîpa wa. Ya rojavayî. Ma tîpa çi cem e? Tîpa A. Tîpa A ya ku dê ye, nîşana ku derê ye, nîşana rojhilat e. Tîpa A rojhilat. Xwe zarokên hêja û delal bi riya va tîpan em aliyan nas dikin ji pisûlê ne. Dema em pisûleya xwe deynin cihekî rast em dizanin ew tîrek were ser kîja tîpê ji va tîpan em aliyên xwe nas dikin. Dema tîrek were ser ya ne em dizanin ku bakur e. Aliyê bakur dê nîşankirin. Tîpa sa başûr, tîpa wa rojava û ji xwe ya e rojhilat e. Em van her çar Tîpan em ji bir nekin ku nîşanê kwê derê. Ka werin em ê herin bi alîkariya kuna moriyan em ê şîrove bikin. Li vê dê ji xwe zarokên hêja û delal bi riya kuna moriyan jî em dikarin aliyan aliyên xwe nas bikin ne? Bi riya kuna moriyan aliyan nas bikin. Çawa? Li vê dê ji ber ku em bêjin sermaya giran li bakur e ne? Va bakur, sermaya giran li bakur e. Li bakur e, morî çi dikin? Wê axa xwe li aliyê bakur kom dikin. Ev hemû ax e. Morî axa xwe li aliyê bakur kom dikin ji ber ku bakur sermaya giran e. Li vê dê zarokin li vê dê li aliyê bakur kom dikin ne. Aliyê din çi aliyê bi vî awayê xwe em dizanin ku sermayê diparêzin morî. Dema ku axê li aliyê sermayê kom dikin xwe sermayê diparêzin ji ber ku aliyê din sermaya wê kêm e. Başûr sermaya wê kêm e. Li aliyê başûr sermaya wê kêm e morî berê berê kuna xwe didê ku dê her tim didê aliyê başûr. Berê kuna xwe didê aliyê başûr ji bo aliyê bakur sermaya wê giran e sermaya wê zêde ye lê aliyê başûr sermaya wê Sivik e, hindik e. Ji xwe zarok ne wana me bi dawî bû, em ê niha kurtasî, em ê lê vegereke bi kurtasî li ser wana xwe çêkin. Me çi got? Me got gelek rêbazên cuda hene, rêbazên cur bi cur hene, em bi van rêbazan aliyan nas dikin. Ji va ji van rêbazan sê rêbaz li cem me hene. Yek jê bi alîkariya rokê, ya diduwa bi alîkariya pisûleyê, ya sêyem bi alîkariya kuna moriyan. Em ji bîr nekin va her sê rêbazan. Li vê dê bi alîkariya rokê me nas kir. Nû dema em li dehma rokê em bisekinin ne, destê xwe yê rastê bidin Dema aliyê go rok jê derdikeve û destê me çepê dimînê aliyê go roj diçe ava, mana wê destê rastê roj ava ye û destê çepê roj hilat e. Li pêşiya me çi dimînê? Pêşiya me bakur e û li pişt me jî başûr e. Em werin pisûle, ji xwe pisûle em dema em deyin cihekî rast, Di tîreke li cem hene tîrekekî de tarî reng tarî tîrekê dî reng vekirî dema em didenin cihekî rast rengê tarî dibe bakur û rengê vekirî jî başûr e. Di nava vê pisûleyê de tîpin cem hene ev tîp aliyan ji me re dide nîşankirin aliyan dide naskirin çar tîp li cem hene tîpa ne bakur ji me re nîşan dike tîpa sa jî başûr nîşan dike Tîpa wa rojava û tîpa e rojhilat e. Bi riya ve her sê tîpan jî di nava pisûleyê de em aliyên xwe nas dikin. Ya me sêyem me got çi ye? Me got bi riya kuna moriyan ne. Em çawan aliyê xwe nas dikin bi riya kuna moriyan? Li vê dê dema morî Ev axa xwe kom dike li kîja alî kom dike? Li aliyê bakur kom dike. Çima? Ji ber ku sermaya wê giran e, pir zêde ye. Li vê dê aliyê din dibe başûr. Ji ber ku başûr sermaya wê sivik e, me li vê dê kuna xwe her tim dide başûr. Kuna xwe dê başûr axa xwe li aliyê bakur kom dike. Zarokino kawar em ê bi hevdûrin ha pirsên xwenirxandinê jî çareser bikin. Zarokên hêja û delal me got em ê pirsê xwenirxandinê çareser bikin ji xwe çar pirs in em ê pirsê bikin û me ê bersivê jî çare pirsivê me bidin û me çareser bikin. Pirsa me yekem çi dibêje? Dibê aliyên bingehîn çi ne? Ji xwe berî niha di wana me de ya borî a got me bir Çi bû? Naskirina aliyan bûne, me got aliyê me çi ne? Çend aliyê bingehîn cem me hebûn, çar bûn. Destpêkê niha me pirsa xwe binivîsin. Pirsa me me got çi ye? Dibê aliyên bingehîn çi ne? Tê bîra kê alê me bingehîn çend bûn? Çar bûn ne? Çû çi bûn? Kî dizanê çû çi bûn? Ez ê bêjim. Rojava, Rojhilat, Bakur û Başûr. Rojava, Rojhilat, Bakur û Başûr. Ev her çi, ev her çar aliyê me bingehîn in. Em ji wa, em wan ji bîr nekin. Em herin pirsa xwe duyem çi dibêje? Dibê em çawa dikarin biriya rokê aliyan nas bikin? Em çawa biriya rokê aliyan nas bikin. Xwe vayî hîn me wêneya rokê va li ser depe û dibîn ne bi alîkariya rokê. Hingî me got çawa bi alîkariya rokê em aliyê xwe nas dikin. Kî dizanê? Aliya go roj derkeve rojhilat e û aliya go roj herê ava ew roj avayî ne. Pêşiya me bakur e û li pişt me dimîne başûr. Aliyê rok derdikeve. Derdikeve çi ye? Rojhilat e ne? Rojhilat e. Û aliyê diçe ave Ew çi ye alî? Rojavayî. Rojava. Li pêşiya me bakur e. Bakur e. Û li pişt me li pişt me çi maye? Başûr. Em ê wilo biriya alîkariya rokê em ê aliyê xwe nas bikin. Em ê herin pirsa xwe yê sêyem çi dibêje? Mala te li kîjan aliyê dibistanê ye? Mala te li kîjan aliyê dibistanê ye? Mala we li kî aliyê dibistanê dikevê? Ê min mala min li aliyê rojhilat dikevê. Mala min li aliyê rojhilat derdikeve. Her yek ji we mala xwe li aliyê dibistana û li kî alî dikeve wê binivîsê. Ji xwe pirsa me yê çar e, ev ê karê malê bê hûn ê li cem xwe bersivê bidin. Di vê de jî kê me pirsê xwe çareser kir, me bersiva xwe da, wana me jî niha bi dawî bû. Hûn bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke din.